تەقینەوەیەک لە دیمەشقی پایتەختی سووریا ڕوویداوە. بە گوێرەی زانیاریەکان دیارە هێزە ئەمنیەکان دەڵێن تەقینەوەکە خۆکوژی بووە، ئەمەی دەیبینن شوێنی تەقینەوەکەیە، دیمەنی دوای تەقینەوەکەیە. خەڵکێکی زۆر دیمەنەکان بەڕاستی هی ئەوە نییە، بۆیە ئێمە شتێکمان کردووە کە دیمەنەکان زۆر وازح نەبێ. خەڵکێکی زۆر بریندار بووە. نزیکەی چوار کەس بریندار بوو دیارە و هەواڵەکە یعنی با بڵێین هەوڵەکە تەقینەوەکە خۆکوژی بوو. ئێستا سۆلین محەممەد پەیامنێری ڕووداو لە دیمەشقەوە ڕاستەوخۆ لەگەڵمانە. سۆلین سڵاوت لێبێ، وردەکاریمان پێ بڵێ و تەقینەوەکەی بووە لە کوێ بە دیاری کراوی، ژمارەی کوژراو و برینداران چەندە؟ بەلێ دەماتە باش بێ ez niha rasta rast dîmenê li pişt min ew e cihê ku niha teqîneke gelekî mezin rû daye li kafîteryakê li restorandekê li nêzîkî Qesr el Edlî yan got cihê dadgehê dîmen ev rast û rast bi te re ye hêzên ewlehiyê gelekî gelekî di di tevgereke ewlehiya xurt de ne ji ber ku metirsiya we bi kesê xwekuj hene. Zanyariyê destpêkê niha ketîn destê me de ji ber ku rewş gelekî nearam e neçar in ku hêzê ewlehiyê dûr bixin xelkê ji cihê wê bûyerê lê kêmayî ji sê heta pênc kesa bi giranî bi giranî ku birîndar in û bi giranî birîndar in û nehatiye xuyanîkirin ku wana hatine kuştin yan ku na ji ber ku Rasterast hatine veguhestin, rast û rast hatine veguhestin ji bo veguhestin, hatine veguhestin ji bo nexweşxaneyê ji bo wê nehate xuyakin rastî em neçar in dibêjin me kemîrê bigirin ji ber ku metirsiya wa heye ji ber ku hê kesekî xwekuj xuya ye lê digerin em neçar in ku em dîmen bigirin rastî ji ber ku li kesê xwekuj digerin niha. Ji bo wê jî niha hêzên ewlehiyê hewl didin ku rewşê kontrol bikin. Niha jî vaye kesên ku di tîmê pispor yê ewlehiyê gihiştine vê derê ku li pêşiya Qesr el Edl ye cihekî gelekî giring e ku berpirs û hêzên ewlehiyê li wê derê ne. Em hewl didin ku berê kemîreyê bidine cihê bûyerê lê nahêlin rastî ji bo wê min berê xwe da pişte cihê bûyerê li gorî zanyariya ku destpêkê ku hewl dan hêzên ewlehiyê ku Kesê ku hewl dabû ku xwe bûyera di duwa jî pêk bêne ku hatiye girtin heta weke niha tu aliyên peywendîdar fermî ji hêzên ewlehiyê yan Wezareta Navxwe yan Bergiriya Sûriyê tu zanyarî nedane ku ew keseyê xwekuj e yan ku na lê li vê derê cihekî sivîl e. Kesên ku birîndar jî bûyîn sivîl in di hundirê kafeterya û wê restorandê de. Ji bo wê niha kes û karên wan kesên birîndar bûyîn û hatine kuştin li pêşiya kafeteryayê û restorandê ne hewl didin ku bigihêjin lê li kesên xwe digerin. Ji bo wê jî hêzên ewlehiyê niha dorpêçek kirine li hewîrdorê cihê ku teqîn çêbûyî û hewl didin lêpirsînek dest pê kirine. Hewl didin ku nas bikin lê li tevahî vê kolana ku li beramberî bazara Himêdiyê ye belkî gelekî navdar e naskiriye li vê Li vê kolanê hewl didin ku rewşê kontrol bikin lê hêzên ewlehiyê bi temamî li vê derê ew na dorpêç kirine. Ji bo wê jî heta weke niha ti alî peywendîdar zanyarî nedane ku ew kesa xwekuj e yan got çi ye. Lê li gorî dîmenê ku hatîn belavkirin û me bi çavê xwe jî dîtî xelk hemû derket xwînî bûn rastî dema ku ji kafeterya û restorandê derketin zêdetirî sê heta pênc kesa bi giranî birîndar bûne û hîn Wezareta Tendirustî jî ti zanyariyên belgekirî hîn belav nekiriye. Lê ev in hêzên ewlehiyê niha gihiştine hawîrdorê vê navçeyê û tîmên pisporiyê tendirustiyê jî hewl didin ku birîndara hîn jî derxin rastî. Lê li gorî tevgera ewlehiya heyî ku rewş zêde ne destê we de ne kontrol kiriye rastî. سۆلین ئەگەر گوێت لە منە وتت ئەو شوێنە ڕێستورانتێکە گرنگی ئەو شوێنەمان پێ بڵێ ئەو شوێنە کوێ بە دیاری کراوی بۆ ئەم تەقینەوەی لەوێ ڕوویداوە نزیکە لە کوێ؟ ئەو ڕێستۆراند ڕێستۆراندەکە نۆرمالە خۆجهیە gelekî lê giringiya wê çi ye ku ew na nêzîkî Qesr el Edlî ye cihê dadgehê ye ya hikûmeta Sûriyê navendeke gelekî mezin e ka bila hevkarê min alîkar bê tenê dîmenê Qesr el Edlî bidê ku ev e cihê ku ez behsê dikim ku ev e Qesr el Edlî ye û cihê dadgehê ye. Ev e dîmenê ku niha rasterast dibînin. Ev e cihê nîzîkî vê ev restorant li beramberî vê navenda herî mezin a ku bermahiyên rejîma berê li vê derê dihatine dadgehkirin ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve û kesên pispor ve ji bo wê jî ev e navend giring e gelekî ji ber ku cihekî girêdayî dadgehê ye û girêdayî wezareta dadê ya hikûmeta Sûriyê. Gelekî girîngiya wê heye lê kesê heta weke niha li gorî zanyariyê me û dîtinê me ku kesên ku birîndar bûne sivîl in ji ber ku di hundirê restoranê de restorantê de bû ew ew bûyera ku çêbûyî teqîneke gelekî mezin bû lê hîn cihê peywendîdar ew yeke tekez nekirine ku gelo kesekî xwekuj bû yan na lê zanyariyên destpêkê dibêjin ku kesekî xwekuj bû li gorî bûyera ku çêbûyî ji bo lo jî hêzên ewlehiyê niha Di tevgereke gelekî xurt de ne hewl din ku nas bikin lêpirsîna xwe dest pê kirine ku ew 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 bûyera çêbûye ew teqîna çêbûyî di encamê çi de bû gelo kesekî xwe xwe kuj e yan go teqîneke kes mayîneke li wê derê yan go sedemnî dîtir hene. Em niha hewl didin ku em hîn jî zanyariya bi dest bixin. Rastî kesek nikare li vê derê biaxivê ji ber ku rewşeke ewlehî tê de nearam heye. Me dûrî cihê bûyerê jî dixin. Temam. Her katێکە زانیاری دیکە دەست کەوت بێگومان دەگەڕێمەوە بۆ لات سۆلین. هەر بژی سوپاس بۆ زانیاریەکانت.